Ve beriya pênc sala û di rojeke weke îro de xelkê Herêma Kurdistanê ji bo serxwebûna Kurdistanê û cudabûn ji welatê Iraqê bi rêjeya 92 ji sedî bi dengê belê dengê xwe dan. Êzdî jî wekû beşekî resen ji vê axa Kurdistanê pişikdarî rîfrandoma Herêma Kurdistanê bûn. Bi strana Heyhê Hawarê dewletbûne vê carê pişikdarî di vê serxwebûnê de kirin. Erê strana Heyhê Hawarê li bîra we maye? Heyhê Hawarê, heyhê heyhê Hawarê, heyhê Hawarê devranon Kurdistanê. Heyhê Hawarê, heyhê heyhê Hawarê, heyhê Hawarê dewlet bûne vê carê. Heyhê Hawarê. Berî pênc sala demê rehmetî Berêz Şêx Şamo ev peyv nivîsîyayn û daxilî merhela odyoyê bû stodyoyê. Piştîngî me guhê xwe dayê me got divêt em hemû şiyanê xwe tiştekî derêxîn ji aliyê derhênanê ve ku li astê van peyva bi tu li astê vî folklorî bitin yanî li astê resenatiya êzdiya bitin. Yanî spas bo Xwedê me karî em tiştekî gelekî baş çêkin û wê klîpê bikeyne yekemîn di Kurdistanê de ji klîpên referandûmê. Ez wekû hunermendek pişikdarîm pê de kiriye wekû stran gotin û ew stran jî ji layê Xwedê jê razî ye Şêx Şamo Xwedê bi rehmê diçûyî ve hatibû peyvê tê Harûna berhev kirin û eslê stranê jî strana Newaxa Birahîm Paşa bû li ser wî demî peyvê tu ji layê wî ve hatibûne guherîn li ser strana referandomê dirust kiribûn. Xwedî me jî wekî wekû yanî kurdek wekû ku em ji peyama êzdiyatiyê bigehînin ku piştevaniya xwe diyar kin bo bo kurdayetiyê me ev strana bi dengê xwe bi wan peyva me gehand. Referandom yadeke pîroz û giring bû di jiyana bavê me Şêx Şamo de. Şanazî wê çendê dibir şerefa wê çendê berkeft endamê lijna balaya referandoma serxwebûna Kurdistanê bû, nîneratiya miletê xwe yê Êzidî dikir û helbet ji dilsoziya wî hestkirin berpirsayetiyê Têgihiştina wî bo wê mêjûa trajîdiya Êzidiya û xelkê Kurdistanê û ew qurbaniyên pênawî serbixwebûna Kurdistanê xelkê me dayîn, ji hestê wî û berpirsayetiya wî Şêx di wextî de tête bîra min li sêyî meha heft 2017 daxwaziya min kir ez çûme xizmeta wî, wereqe û qelem li ber bûn, got kurê min ka carê bixwîne. Rastî hestekî gelek xweş bû min dît hin peyvên hevhatî û derbirîn ji mergesat û trajîdî û xweşiya wê roja pîroz ewa cenabê serok rêk xistî ji bo gelê Kurdistanê da ku îrada xwe diyar kin û bo gelên dinyayê diyar kin ku em gelekî azadîxwaz in, bindestî bes e û belê bo serbixwebûnê. Hestkirin bi wê berpirsayetiyê min gotê ev çi ye? Got eva hizir e bo dirustkirina sirûdekê ji bo referandomê. Îro roj roja xelkê Kurdistanê û me Êzidiya dî ji nav de. Ew bû me li ser kar kir, stafek me pêk anî ser tewcîhatê wî. Xwe heta li danîna awazê jî got bila awaza wê awaza Heyhê Hewarê ya Newaxa Birahîm Paşayê Birwê Şerqî gotî ku ferman gep serê Êzidiya hatibû di wextê xwe de û ew heyhêhawaraya qir û fermana bû, bila ev heyhêhawara vî serdemî heyhêhawara dewletbûnê ba. Welatê pêkve jiyanê. Hêl û rabe Êzidiyo pêkve çîne dengdanê, Ew xelkê diyar kin em xwediyên Kurdistanê. Ev sirûde bû manşêtekî giring, coş û xiroj nav xelkê Kurdistanê. û bala xelkê Kurdistanê hemiyê kişandibû nîşan û remzek ji bo vê referandomê ku her her gava behsê referandomê tête kirin ev sirûde li bîra xelkê me tê û tenê li YouTube heta no 7 milyon û 600 hezar bîner hebûye. Peyama referandomê wê zindî bimîne û encamê wê jî di berperê dîrokê de wê zindî bimînin. Her rojek wê were, çi bû her miletek wextê ji bindestiyê berev azadiyê dike berxwedan, rojek heye ew milet bigihêje wî mirazê jê re dirijand xwûn û xwehdan. Rojekê ji roja gelê me ji bindestiyê û zordariyê weke hemî mileta em jî bi serxwebûn û dewletbûna xwe şad bibin û rojekê em wê mizgîniyê bînin li ber kêla bavê xwe û tevaya şehîdên Kurd û Kurdistanê deynin wê mizgîniyê bigehîne wan û welatê me bi hîvî û armanc û omedên xwe bi serweriya Serok Barzanî şad bibe. Dikim hawar û gazî Êzidîyo tu çi dixwazî Ev ye dema me hat em bijîn serfirazî. Bêjin belê Kurdistan me bes e belên gazî.